Dilên ji kevir. Her çendî deriyê xilasiyê hîn ji hemî mirovan re vekirî ye, divê em zanibin ku di dawiyê de hinên peymana mizgîniyê red bikin. Ev yek ji wan beşên herî dijwar ên nameya Îbranî ye. Mebesta nivîskar li vir çi bû? Bi kê re dipeyive? Pirsa herî girîng ev e, gelo nivîskar bi bawermenda re diaxife an jî bi yên ne bawermend re? Bi îhtîmaleke mezin ew bi herduyan re jî dipeyivî. Ew bi bawermendan re dipeyivî lê ew bawermendên negihîştî bûn û gava ew hat ser beşa ku tê de li ser nebawermendan diaxife, wî ji bawermenda re li ser rengdêrên nebawermendan dida nîşankirin. Werin em bi hev re lêkolînê bikin û vê dabeşkirinê di gotinan de bibînin. Li vir ew behsa bawermendên negihîştî dike. Yê ku ji aliyê wî ve ez difikirim ku li vir jî mebesta wî ev e ku di derheqê Mesîh mir û hat definkirin û rabî û hilkişiya ezmên û ku ew serokahînê me yê gelek gotinên me hene. Em ê bêtir li ser vê mijarê biaxifiya û li ew dibêje ku ravekirin dijwar e ji ber ku ew hêdî fêm dikin û xemsar in. Û win negihiştine. Êdî gunehên we di bihîstinê de giran bûne. Şîrova wê dijwar e. Ji ber çawa hûn deyndar bûn ku heta niha bibûna mamoste, lê dîsa hewceya we heye ku yekî destpêka hêmenan peyxembên Xwedê ji nû ve hînî we bike. Û ew berdewam dike û hema hema eynîn gotinê ku Pawlos ji Korintiyên bawermendên negihîşt re gotibûn dibêje, Û Pawlos nav li wan kir zarokên di Mesîh de. Nivîskarê nameya Îbranî wiha dibêje, Hûn ne yê ku metolojiya xwarina zexm in, lê bûne yên ku metolojiya wan bi şîr heye. Çimkî her kesê ku bi şîr xwedî dibe, di peyvên rastdariyê de Bê tecrûbe ye, ji ber ku ew zarok e û xwarina hişk ji bo mezinan e. Yên ku pê tecrûbe in hestên wan hatine perwerdekirin da ku qencî û xerabiyê ji hev derxin. Di vê beşê de ji beşa pêncan pir eşkere ye ku nivîskar bawermendên negihiştî re diaxife. Lê gava ku derbasî beşa şeşan dibe dibêje, Ji ber vê yekê em bi berdana perwerdekirina pêşîn di derheqê Mesîh de ber bi kamilbûnê ve biçin. Ew gotinên xwe ji bawermendên negihîştî re temam dike. Li vir bala xwe bidin ku bawermendên negihîştî bi awayê nebawerin têne vegotin. Û ev nêrîn ji ramana ku ew dibêje dev ji gotinên destpêka Mesîh berdin û ya ku em ê lê vir ji jê re dibêjin teolojiya Cihûyan tê û em dixwazin bifikirin ku Îsa Mesîh cara yekem hat cem gelê xwe yê ku mizgîniya hatina wî da Yûhenayê îmadkar bû ku rêya hatina Îsa Mesîh amade kir. Wî mizgîniya vaftîzma tobeyê da, lê rola wî tenê veguhêz bû û dibe ku vê yekê di rêza yekem de hin bawermend tevlihev kirin, ji ber ku Akîlas û Pirskîla Aplos hil dan û dest bi hînkirina wî kirin. Çimkî wî ji îmadkirina Yûhenna pê ve tiştek nizanîbû. Ji ber vê yekê wan dest pê kir ku wî li ser peyva Mesîh û sedema hatina wî hîn bikin. Me li vir referansek ji teolojiya Cihûyan re heye. Nebawermend bi pê ve girêdayî bûn. Û temam dike û dibêje, Tewra bingeha têkbirina ji kirinên mirî ji jî nayên danîn. Em naxwazin vegerin ser hînkirina Yûhenayê îmadkar. Çimkî wî rê li ber hatina Serok Kahîn Îsa û baweriya bi Xwedê amade kir. Wan Îsa red kirin û bi wî wek Xweda yekî nefiskirî bawer nekirin. Înkirina vaftîzan û ev yek di teolojiya Jûhiyan a danîna destan de dihate zanîn û ev beşek ji teolojiya Cihûyan, vejîna miriyan û dareziya herheyî ye û ev gengeşiyek mezin di nav bera Fêrisî û Sedoqiyan de ye. Û Pawlos dema ku wî li ser vejîna miriyan dipeyivî, ev gengeşî gelek caran bilind kir. Ji ber ku Sedoqiyan bi vejîna miriyan bawer nedikirin. Ew Baskê lîbral ê teolojiya cihûyan bû. Lê Firisiyan bawerî bi vejînê dikirin û ji ber vê yekê jî ew dibêje ku bi sedema hînkirina derew ya jî rêberên cihûyan de ji we re hatibû. Ew naxwazin vegerin van hînkirin destpêkê. Û ew dibêje û em ê vê yekê bikin eger Xwedê destûrê bide. Û ew tê vê wateyê ku Ew ê ji van hînkirinên destpêkê veguhêzine perwerdehiya gihîştî û ew dibêje ku ew ji ji tobekirinê re jî nayên nûkirin û ez difikirim ku ew li vir ji bawermendên negihîştî re rewş li ser nebawerên ku peyama Îsa Mesîh red kirine vedibêje. Û ew li ser wan dibêje ji ber ku yên carekê ronahî bûne. Xelata ezmanî tam kirine û bi Ruhê Pîroz ve hatine şirîk kirin û qenciya gotina Xwedê û qudretên dema bê tam kirine lê ji rê ve derketine. Ew jî ji bo tobekirinê nayên nûkirin ji ber ku ew dîsa lawê Xwedê ji bo xwe li xaçê dixin û riswa dikin. Pirs li vir ev e, Gelo çawa mumkîn e ku kesên nebawer Ruhê Pîroz tam bikin û parve bikin? Ger em vegerin ser pirtûka Karên Şandiyan û tiştên ku di roja 50 de çêbûne bibînin, hingê mumkîn e em fêm bikin ji ber ku ew dibêje, Û ji nişka ve dengek ji ezman weke bayek dijwar hat û tevahiya mala ku lê rûniştibûn tije kir. Karên şandiya dudu dudu hemû mirovên ku Orşelîmê bûn û tevî wan rêberên olî ev bûyer jiyan kirin û yên ku Îsa red kirine û ji şagirtan bi hêrs bûn. Ev yek ceribandin tam kirin û parve kirin. Di du û a zimanên dabeşkirî wek ji êgir ji wan re xuya bûn û li ser her yekî ji wan rûniştin. Wan ev diyar da dîtin û jiyan kirin. Karên şandiyan di du sisê mirovên Celîliyan ên ku dest pê kiribîn ku bi zimanên din dipeyivîn, ji seranserê Împeratoriya Romayê hatin bihîstin. Karên şandiyan di du çar. Wan bihîstin û daketina Ruhê Pîroz dîtin. Wana xeberdana Petrûs bihîstin, ya ku bal dikişand ser qudretên dema bê jî Îbranî 6:5, ji ber ku hatiye nifisîn ku wan peyva Xwedê ya qenc û qudretên dema ku bê tam kirin. Û tiştê ku wan di roja 50 de dîtin qudretên dema bê bû. Û ev tam ew e ku Petrûs di axaftina xwe de dibêje, gava ku dibêje, Ya mêrên Îsraîlê, ew bi cihûyên li seranserê Urşelîmê re dipeyivî, van gotinan guhdarî bikin. Îsayê Nisratî mirovekî ku ji aliyê Xwedê ve bi karên bi qudretê mucîzet û newzeyên ku Xwedê bi navgîniya wî di nav we de kirine, hatiye tesdîqkirin, çawa ku hûn bi xwe jî dizanin. Wan ne tenê tiştê ku di roja 50 de hatine çêkirin bihîstin û jiyan kirin, lê Îsa li kuçeyên Orşelîmê digeriya û wî yê kûr û yê seqet ji 38 salan de qenc kirin. Û gelek keramet û nîşanên din li Orşelîmê çêkirin. Û li Orşelîmê Îsa pêxembertî kir ku wê çi bi serê perestegehê bihata. Û wî li ser tiştên ku wê di hatina wî ya duduyan de biqewimiya peyivî. Wan ev hemî bihîstin. Lê gora armanca Xwedê ya ji berî vê hatiye nîşankirin û zanîn, wî yê Pêşiyê yê ku dan destê we û we bi destê kesên zagon nenas bi xaçê ve mix kirin û kuştin. Xwedê dawî da êşên mirina wî û wî vejand. Ji ber ku ji aliyê mirinê ve girtî mabîna wî ne mumkîn bû. Ev Bi îhtîmaleke mezin ji ji bawermendên negihiştî re li ser yên nebawermend daxifî û ew cînava tu bi kar tînê li hêviyê bû ku ev mirovên bêbawer karibin va gotina qebûl bikin. Ji ber vê yekê wî xwest ku piştrast bike ku ew peyam wê bigihîje wan îcar wê demê çi qewimî. Gelekan bi gotina Petrûs bawerî bi Îsa Mesîh anîn û em di Karên Şandiyan du 41 de dixwînin, wan bi şahî gotinên wî qebûl kirin û vaftîs bûn û wê rojê dora 3000 kes û gelek kahîn û rêber pey Îsa ketin. Lê civaka Sînhderîn ku ji 70 serokên hemû Îsraîlê pêk dihat, Îsa Mesîh red kirin û gava Steyvan ê ku nîşan û kerametan çêkir li ber wan rawestiya û li ber wan rabî rû bi rû sekinî. Wan ew dan ber keviran û ew ji bi xwe red kirina peymana Îsa Mesîh e. Û ev yek me vedigerine ser awayê ku nivîskarê Îbranî dest bi beşa duyemîn kir û got, Ew çawa dikarin Birevin eger em xilasiya ewqas mezin paşguh bikin. Her çiqas wan tam kirin, dîtin û ceribandin jî ev kirin. Xudan dest pê kir û peyivî û ji wan kesên ku mebesta şandiyan bihîstin ji me re piştrast bû. Û me dît ku çawa Petrûs û Yuhenna carekê di perestegehê de bûn. Û wan di roja şemiyê de mirovek qenc kirin û pirsgirêkên wan bi serwerên olî re hebûn. Ew berdewam dikin. Xwedê bi wan nîşan, keramet, curbecur, hêz û diyariyên Ruhê Pîroz li gor dixwaza xweş şahîd kir. Piştî vê yekê wan ew tam kir, ev hemî hîs kirin û dîtin lê dilê xwe hiş kirin. Prensîb ev e ku her çendî deriyê xilasiyê hîn ji hemû mirovan re vekirî ye, divê em zanibin ku di dawiyê de Hin dê peyama mizgîniyê red bikin. Lê di mizgîniyê de zilamek hebû ku çavdêriya kevirkirina Stîvan a û mirina wî pejirand. Navê wî Şawl û ew şandiyê Pawlos û Pawlos jî bû şandiyê miletan. Û me bawer kir çimkî wî peyama mizgîniyê ji miletan re anî. Xudan dilê wî vekir, ji ber ku heya wî ji xwe tune bû û Xudan rehm kir û xwe jê re eşkere kir, tevî ku dilê wî hişk bû jî, lê wî ji Xudan re vekir. Pirsa me ya ji bo fikirên û sepandinê ev e, Her çendî ev beş ji nameya ji Îbranriyan re di serî de li ser cihûyan bawer bû, çawa berdewamiya redkirina wan ji nameya mizgîniyê re li ser cihû û miletên îroyînê re nemaze serokên olî pêk tê. Gelek kes hene ku Mesîh red dikin û li ber her karê ruhanî dilê xwe hişk dikin heya ku di serhişkiya xwe de bimirin. Lê em sipas dikin ji Xwedê re derî hîn vekiriye û Îsa got, Kî ku bê. Ez wî naşînim derva. Her kesê ku xilaskar dixwaze ji bo jiyana herheyî bistîne, ew heye. Werin em prensîbê carek din dubare bikin û bînin bîra xwe ku her çendî deriyê xelasiyê hîn ji mirovan re vekirî ye, divê em zanibin ku di dawiyê de hindê peyama mizgîniyê red bikin.